هەژمارێک چالاکوانین کورد yên bajarê Qamişlo belavkirin û ragihandin. Ew ê mangirtineka narazîbûnê derbarî buhabûna bidihan madde û kelûperan ji aliyê PD û bazirganên bajêr ve li Qamişlo encam bidin. Encûmena Niştimaniya Kurdî ENKS jî piştevaniya xwe derbarê nîşan da. Derbarê xwenîşandana çalakvanên bajarê Qamişlo banga beşdariyê tê de. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê îro di daxuyaniyekê de sedema encamdana xwenîşandanê ji rewşa zehmet ya gomletê Kurd pêkhateyên deverê giştî rastî wê tên ji bilindkirina nerxê sotemenyan ji aliyê PD ve û bandora wê biryarê li ser bidihan maddeyan di navdenan û maddeyên rojane yên ku tên bikaranîn ku PD sedemê ji bilindbûna nerxê dolarê Amerîkî re vedgerîne tekez kir û ENKSê piştevaniya xwe ji çalakvanan re nîşan da. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de bang li cemawer kir ku beşdariyê wê mangirtin û sekina narazîbûnê de ku biryara roja pênşemê demjimêr 5 Cûnî vê êvarê li pêş baregeha netewên yekgirtî û ên li cadeya siyahiya Qamişlo bikin. Daxwaza dubaravegera nerxê hemî maddeyên hatî bilindkirin wek berê û rawestandina zêdekirina azarên xelkê bikin kir. ENKSê her wiha ji aliyên berpirs di ber wê krîzê de daxwaz kir ku kar ji bo dabînkirina pêdiviyên jiyana rojane ji millet re bi asanî û bêrî girî were kirin. Got ku ew li gel çalakvanan dest bi dest li pişta daxwaz û armancên wan xizmeta hemî pêkhateyên deverê û bajêr ji Kurd û Ereb û Siryanan e. Li Rojavayê Kurdistanê bigiştî û li Qamişlo bi taybet. Ev çend rojin bandoreke nirînî li ser xelkê hatiye kirin. Jiyan bi zehmetî tê derbas kirin. Dolarê Amerîkî gihişt 680 lêreyên Sûrî. PD jî nerxê mazot û benzînê rêjeya 5 ji sedî zêde kiriye. Van biryaran rewşa xelkê bi giştî zehmet kiriye û êdî welatî bi zehmetî dikarin pêdiviyên jiyana rojane dabîn bikin.